Li Tirkiye hilbijardinên borî da dema partiyên siyasî ji raya giştî deng dixwastin behsa projeyê xwe dikirin. Di vê hilbijardina 31 Adarê ya Şaredariyê da behsa proje nayê kirin. Serokkomarên Tirkiye û Serokê Giştî yê Partiya Geşepedan û Dadê AKP Recep Tayyip Erdoğan di her mîtingê xwe da opozisyonê bi terorîzmê ve tewanbar dike û êriş tîne ser partiyên opozisyon. Seroka Giştî ya Partiya Başmeral Akşener da dixwîne ku dibin van hemû êrişên Erdoğan da wendakirina hilbijardinê heye. Bütün bu operasyonların, bütün bu dibin van hemû operasyonan da, hemû bergiriyan da, li rexê pişt da wendakirina Erdogan heye. İstanbul êdî wendakirin. Ji xwe di sedema vê şidantiyê da, ev heqaretan, ev çêrana da, tûrebûniya têkçûnê heye. İstanbul wendakirin. Enqere jî, ji xwe yê EKP bi xwe dibêjin, wendakirine. Bursa dîsan wendakirine. Wê Edenê û Antalya û Mêrsînê jî wenda bikin. Mersin'i kaybedecekler. Partiya Gel ya Komarê CHP, Partiya Baş, Partiya Demokratik ya Gelan HDP û Partiya Saadetê jî li beramberî îttifaka Komarî li her qadên hilbijardinê da rexnê xwe diyar dikin. Alîkarî Serokê Giştî û berdevkê CHP Faik Öztürk da dixwîne ku care yekeme ku di dîroka Tirkiyeyê de serokkomarek gelê xwe bi terorîzmê ve suçdar dike. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cara yekê di dîroka Tirkiyeyê serokkomarek û kirasê serokkomariyê li xwe kiribe gelê xwe terorîst nîşan dide. Vî welatî da CHP, AKP, Partiya Baş, Partiya Saadetê û HDP her hemû baca xwe didin an na? Belê didin. Diçin leşkeriyê, belê. Başa vê cudatiyê li vî welatî kî dike? Yê ku kirasê serokkomariyê li xwe kiriye, yê ku ji bo yekêtiya Tirkiye û netewa Tirkiye li ser namûs û şerefa xwe sûd xwariye, Serokê Giştî yê AKP dike. Li Tirkiye rojava siyasetmedara li ser qirênên siyasî biçe jî lê li binî da gel di nav xirabûniya rewşa aborî da têk çûye. Hilbijardin zêde di rojava gel da cî nagire û baweriya kesî jî piştî hilbijardinê bi gorankariyekê nemaye. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.